کاربدستên Îtalî bi harîkariya Wezareta Rewşenbîriya Îtalya û Yêkeya Parastina Mîratên Keltûrî helmetek pêk anî bo vegerandina şînwarên keltûrî, bi mebesta şerê dijî qaçaxçiyetiya keresteyên hunerî. Li gorî Wezareta Rewşenbîriya Îtalya komek berhemên keltûrî ku navbera sedsala heştan û sedeyên naverast in û bihayê wan nêzîkî 12 milyon euroyan e û perçeyên berhemên piralîyên Îtalya kevnar û giravên wê pêşkêş dikir. Di vê helmetê de derdora 705 berhemên şînwaran yên li İtalya û giravên ku hatibûn talankirin hatine vegerandin. Vegerandina wan ne tenê de aliyê hejmarê ve gelek girîng e. Di heman demê de cureyên wan jî pir girîng in. Em behsa berhem û alavên cûrbecûr dikin ku di nav dewerek şînwarî ya berfireh de ji serdema hesin ango ji sedsala heştan ya barî zaynê heta serdema navîn hatine. Wezareta Rewşenbîriya Îtalya got kevne şînwar hatibûn dizîn piştî danûstandinên dirêj digel kompanya Sims Ldt ku bi yasayên İngilîzî bi rê ve diçit û ser bi fraksiyona hunerî ye. Robin Sims yê ku taybet bi keresteyên hunerî ye, derket holê ku bazirganiyê bi keresteyên hunerî dikir. Em dikarin bibêjin ku ev vegerandin yan jî ev destkefte beşek ji riyek 30 salî ye ku hişt İtalya ji nû ve mîrateya xwe ya belavbûyî û windabûyî bi dest bixe. Ev bi taybetî rêgezek girîng û bi bandor e ku bi parastina şert û mercên destî re derbas dibe. Di nav keresteyên ku hatine vegerandin tabîtek ji Risasiye, perçeyên erdê yên berî Zayînê, Guldan, Zêrozîv û 26 perçeyên zêrê sor yên bi destî hatine çêkirin û gerdeniyên bronzî. Hêlin Sindî, Dengê Amerîka.